Dema xweş be bînerên Rojava TV, xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Mijara me yî îro em hatine kampa Serê Kaniyê li bajarê Hesekê. Da ku em rewşa van koçberan nas bikin, zehmetiyên ku dikişînin. Pêwîstiyê wan bi gelek tiştan hene. Êş û zirarê wa bi sermahiyê, bi seqemê, bi werza zivistanê zêde bûye. Niha em ê berê xwe bidin wan koçberan ku jiyana wa bi dijwarî û zehmetî derbas dibe da ku em bêhtir rewşa wan nas bikin û em dîmenê wan bi awayekî zindî bi we re parve bikin. Bi me re bin ta dawiya xelekê. Dem baş xalo. Dem baş saxbî. Em te nas bikin destpêkê. İsmail Farz Abu Şiyar. Tu bi xwe ji xelkê Serêkaniyê yî. Ez Serêkanî me ez bi xwe ji Kobanê bes xelkê Serêkanî me. Baş e. Tu bi xwe li vê kampê dimîne? Baş e. Rewşa vê kampê çawa ye? Hûn çawa lê jiyan dikin? Yanî yanî zehmetiyê hûn dikişînin? Zehmetî heye, zehmetî pir e jî. Zehmetî pir e. Wek çi? Sermaye aniha sar e, sermaye mazot cem alemê tune. Rastî yanî pir sar e, alem te'b dibînê yanî. Û xwesteka me jî ne vaye, xwesteka me veger e. Veger berî gişkî ku milet vegerê. Ji kampê derkevê ez hem çî vaye ji me re yanî ez bê belkî vaye jî xweştir e ji mazotê û gişkî jî yanî. Em hêvî dikin ku em vegerin yanî. Hêviya me vaye wekî dîn mazot rast pirsgirêkeke mezin e dimnî cewiştonî alem zarokê xwe nexweş in pir zarok nexweş in ha. Yanî ev nexweşiya vê dawê di nav zaroka de gelekî belav bûye. Pir bî pir bî pir bî esbab sermaye. Yani esbab sermaye rastî mazot tune yani. Kêm e yani. Pir kêm didin. Sebeb çî mazot tune ye? Î sebeb munezemê ma em çi zanin munezeme didê ma şixul munezemê yani munezeme dibê tune cem e. Te behsa munezemê kir. Munezeme bi wer alîkar e, alîkariya we dike? Alîkariyê xwe zeîf e hinekî. Niha tendîfat heye ne? Ez bi xwe ez bi xwe şixulê me li Lodelînê û gişkî şixulê me pir tiştê xwe faşil in yani Careke de faşil in. Xwesta ev kertonanan faşil in. Vana tiştek tê tune tiştê xwe gî xerab in. Yani esbab jî kî ê ku darê dikirê ne minezeme bi xwe ye. Minezeme kî minezeme çendek eyar kirine ezimtî hineke dînin mistefîd in jî ez ji te re bijim. Mabêna va kertona û ê berê ku derdiketin dewa xesîl çi bû mabêna xwe 40,000 kat e. Birinc anî hatin nefs emelî bû. Birinc 90,000 ku û 150 ku. Yani evaya sucek ne ê ez nakim ê minezemê. Ez dikim ê hane ku dara dikirin. Esbab ewanan e yani bi alemê dilîzin rastî. Mustefîd in yani û tu jî zanî mustefîd in. Ew wekî em nizanim. Baş e daliyê çadirê we de konê we de rewşa we çawa ne? Kon me zehmet in yanî pir zehmet sar e kes konan de ê konan de jî wellahî mirîne ser ma re. Ez te re bibînim kir kon hene qetiyayî ne jî dane hinekan nedane hinekan va jî midî wanî yanî kon pir zehmet e rastî so yanî çiqas so bê vêxî jî bo çi yanî pir zehmet e kon. Baş e niha hêviyê we hene ku hûn vegerin piştî ku ketina rejîma Esed? Em ez xwe hêvî dikim em vegerin. Yani ez kê hêvî dikim ne şexsiya min berde. Ev meleta na. Ev hêviyê me hevalê me qesedê ne bes. Hevalê eskerî. Hêviyê me ewanane Mezlûm Ebdê û ev hevalê me ne yani evana 100% em dê em hêvî dikin vegerin. Hêviya me jê û demeke nêz hûn vegerin nava mal û milkê xwe. Sax bî. Spas ji bo te. Sax bî. Dem baş. Dem baş e hele. Destpêkê em te nas bikin. Navê min Mamoste Hêvîn e, ez ji kampa Serêkaniyê me, koçberê Serêkaniyê. Baş e. Tu bi xwe mamoste ye li vê dibistanê. Berî ku em derbasî kar û xebatê perwerdê bibin, tu jî bi xwe koçber e di vê kampê de. Rewşa we wek koçber çawa ye? Xwedê wek rewşa me em qala rewşa xwe bikin gelekî zehmet e. Ji alî mazotê be, ji alî her tiştî yanî heta herî tilab nikarin bên dibistanê. Baran bes yanî gor zor û zehmetiyê ku em dikişînin em bi karê xwe radibin. Şagirt gelekî dixwînin, dixwazin pêşerojê bibin tiştek û em jî wek mamosteyê serê kaniyê em ev zor û zehmetî em ber çava derbas dikin. Em jî şagirtê me bixwînin û pêşerojê jî bibin tiştek. Di vê zivistanî de, di vê demsalê de, di vê werzê de nexweşî di nav zaroka de belav bûbû. Li vê derê di nav zaroka de gelekî belav bûbû, rewşa wa çi bû? Tevî ku koçberî, zehmetî, yanî rewşa wa xwendekara di vê sermahiyê de çawa bû? Bi rastî rewşa xwendekaran gelekî zehmet e. Ev nexweşî di kampê de belav bû. Şagirt nikarî bihatana dibistanê, waneyê wan ser wan diçû, nikarîn bixwendana û em jî me gelekî zor û zehmetî dikişand ji ber ku şagirtê ê bajarê yanî dixwendin û ê me jî nikarî bixwendana û ana jî em gelekî paş ketine ji alî xwendinê. Divê ana em ezmûnê xwe bidin û ezmûn jî me hîn yanî wek biraşê xwe temam nekirine heta ku em ezmûnê bidin wan. Û şagirtê dinê ji ê bajarê Hesekê temam kirine ê me jî hîn heta ana me temam nekirî ji ber ku ji sermayê me gelekî betlane ji wan re çêdikir. Wek koçber xwestekê te çi ne? Xwestekê me em vegerin bajarê xwe û şagirtê me jî wek şagirtê xelkê bixwînin ne bi zor û zehmetî, kêfxweşî bixwînin. Gelek spas ji bo te. Spas xweştir e. Dem baş xalo. Baş elhamdülillah. Tu çawa yî? Başim xwedişt. Em her roj dimirin û em sax dibin. Destpêkê em te nas bike. Ahmedim, Ahmedê Sofî ji Serê Kaniyê me. Baş. Tu bi xwe koçberek li kampa Serê Kaniyê yî. Rewşa we çi ye? Rewşa me çawa ye? Em her roj di vê heriyê, di bataxê, di van çi şerê pîs em mirin, em em behdilîn. Ma çi malê me li hevdû parê dikin û difiroşin hevdû û ma em ê çawa bikin? Em xwediyê pera bûn, xwediyê milka bûn, xwediyê her tiştî bûn, tiştekî me kêm tune bû li serê kaniyê û em di vir derxistin, em em talan kirin, em ê çawa bikin? Baş e, zehmetiyê ku hûn vê de dikişînin, yanî ana bêjin di hundirê kampê de berfeyê, sermahiyê, seqemê, kêmaniyê we di ku de nin? Kêmaniyê ku hûn jê kêm. Wele kêmaniyê me baş e, elhamdulillah yanî yanî îdareyê baş e. Yanî em behsa mazotê bikin, em behsa gelek aliyê de hin. Wele mazot Tê ji me re baş e yanî îdareyê yanî mazot tê û bes çadir madirê me giş tev qetiyan in û çê û û baş û anek wa çadir ma çadir dan me îdare kirin yanî hevekî bes çi em her roj dimrin divê divê ecacê divê divê şikê divê batax him herî û him batax em her roj dimrin û em sax dibin. Baş e. Rêxistinên mirovî munezemat alîkariya we dikin? Erê erê munezemat tên alî. Çi didin we çi alîkariya we dikin? Wele didin me tişta tiştê xwarinê didin me. Yanî munezeme bi karê xwe radibin musaeda we dikin baş musaeda we dikin yan em bêjin nisbek heye? Na na baş baş. Din bes. Anîn her tiştî heye. Baş e. Bes baş yanî îdare dikin baş. Baş e. Yanî ana em bêjin di aliyê çadira te behsa çadira kona kir. Çadirê we çawa ne? Walla çadirê me hinek qetiyan hinek şîrkin me hinek xanî manî ji xwe re lê kirin bloka me av me dayne ser hevdu beşt me avêtin li ser û min ji xwe re çadir madira davên ser em heyata me ne tu heyat e em behdilîn behdeleyî şixulê me behdeleyî ez tu rastî dixwazim her roj dimirin û sax dibin dimirin û sax dibin milkê me xel dixwin û difiroşin hevdu. Û ji xwe kêf kêfa wan e, ê me jî em li vê dera şari'a dipîvin. Em çav bikin. Xwestekê we çi? Daxwazê we? Daxwazê me em vegerin malê xwe wella em daxwazê me ev hew. Em vegerin ciyê xwe, em vegerin malê xwe, em em behdilîn. Em em herin ser erdê xwe, ma alemana behdilîn, ev alemana erdê wan li wir in, ew jî li vê dera in. Xelk em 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 sax in û xelk malê me dixwin. Ma ev ya edalet be ya ne edalet in, ne munezemat in, ne ne meclesel emin, ne kesek, em ev çî be ya? Kes gaziya me nayê, em behdilîn. Ma bi çî be ev ne ne edalet be ya. Edalet lazim baştir bibe. Lazim alem gaziya me diwerin. Em behdilîn. Em alemana behdilîn. Ma bi çî be ya? Ve ne edalet be ya. Edalet ji vê ji vê edaletê baştir bibe. Lazim munezemat, lazim meclesel emin, lazim van dewletê mezin di gaziya me diwerin. Ev çî be ya? Ve ne şixul be ya. Baş e, gelek spas ji bo te. Hêviya me ew e ku hûn nêzîkî vegerin nav mal û milkê. Ez ê ji te razî bim. Înşallah em ê vegerin. Înşallah. Qeweta Xwedê. Saet xweş. Dem baş. Ser çavan Husam. Destpêkê em te nas bikin. Silêman. Dayê Ehmed. Serê Kanî. Baş e. Tu bi xwe ji koçberê Serê Kaniyê ye. Pirsek, rewşa we nî wek koçber rewşa we çi ye? Xwedê rewşa me wek koçber gişt baş. Yanî vê çola hanê û vê serma hanê van çadira de û herî û baran û batax û berf yanî îşê me gelekî ne baş. Îşê me gelekî ne baş yanî. Yanî em zariyê bajar e û malê me hene û milkê me hene em werin têkevin çadira yanî yanî ka çawa wê çawa bû yanî. Yanî ka ka çi ji derve yanî gotin gotin û dîtin ne wek hev e. Yanî wer kî bi wer xwe têx dewsa me yanî tu sankî tu di xaniya de xaniyê giş 109 10 xurfê te hebe û risîf û zift û milkê te û tu wer têkev çadirekê şeş mitriya çar mitriya di vê serma hanê yanî hema pir zehmet. Zehmetiya we mesela di aliyê hûn di hundirê çadiran de de di aliyê mazotê de di aliyê rewşa çadirê ku bin de yanî em bêjin ew çadir çawa yî rewşa wê behsa vê na ji ber. Xwedê çadir ev îsal ket sala hefta ev şeş meh ev şeş sal û kam ket meha çara yanî teqrîben dikin bê şeş û nîv heft sal. Ê ev heft sal hîn ser çadira neguhertin yanî. Yanî em em heşt nefsin ana em di çadirekê de ne û me ji xwe re xurfak di ber ava kir. Yanî mazot hindikê didin. Mazotê ku tu xweşik tu bişixulînî yekî zarokî hebe yextiyarek li cûm wî hebe têrayî nake bi carekê têrayî nake yanî. Yanî çend lître mazot di sibûhekê de di deh riya de çend lître di deh riya de têrê nake. Yanî hesibandinî ji te re di rojê pênc lître xerc bike. Ê ma pênc lître têra çi bike? Dinya serma be jî sibe de qeşo ahwilo disekine li şariayê. Ê ku tu sobê neşixulîne tu ji serma qefilî. Tu sobê bişixulîne tu bê mazot ma yanî. Yanî rewş ne baş e yanî. Serma ye. Baş e, behsa rêxistinên mirovî munezemat bikin, alîkariya we dikin? Xwedê tên bes ne ew alîkariya mezbût yanî. Yanî çi din te yanî. Yanî ê wer mehê li selakê bi te de heqê dor 300 hezar wereqe yanî ma yê çi bikî yanî. Yanî her malek bi kêmanî yanî bi mirîtî 300 dolar jêr lazim yanî 300 dolar yanî teqrîben sê milyonê wereqê Sûrî jêr lazim. Ê ji sê milyona çi din te yanî. 350 hezar, 400 hezar ma têra çi bike? Têrê nake yanî. Tên hema yanî wekayek pê mere xwe ser çavê xwe biqelehînin yanî. Ma yanî çi yanî selek tenê hene insan heye ana sê şexs bi mehekê distîne mehekê nastîne. Yanî ev şexsa anê bera mehekê bixwe û mehekê nexwe yanî. Nan du nana tenê didin te. Her şexsek du nan tenê. Ê du nan têra tê çi bike? Hema her her insanek û bî ser xwe yanî. Rojê du nana tenê yê bixwe yanî. Çê nabe yanî. Û gelek tişt. Av zivistanî ana çilkê îstîmalayê tune hekî baş îdareyê havînî tune yê bi carekî. Yanî cîran ma cîran giş her roj şer yanî bi seraheten yanî. Her roj şer dikin ser vê avê. Av tune av hindik e. Baş e berî çend roja berfek hat, berfek baş hat. Di wê berfê de we jiyana xwe çawa kir? Ê xwedê ma min çav kir jiyana me yanî em mecbûr in yanî. Ka em ê çav ma me em ê berê xwe ku vekin yanî. Ev me ê xwe betaniya germ dike ê xwe bi lihêfa germ dike sobe jî em hema piçik piçik ji bo têra me bike yanî bigihîne dariya habiz ew jî awa qut kirin. Ana haliyen mazot çar def'e dan alemê û qut kirin divê haliyan em nizanin ka were nê em nizanin. Baş e. Yanî ana heger em behsa di hundirê kampa de yanî em bêjin wek alîkariya rêveberiya xweser li gorî îmkan û derfetê xwe çiqas alîkarî bi we re? Ê Xwedê rêveberiya xweser me feqîr e ka ti tişt in ti ew jî ew bay çi me mekteba wan li vê dere heye yanî ew jî alemê dikişîne cem xwe. Ma ew çi destê wan de yî? Baş e rewşa siyasî dişopînin piştî ketina rejîma berê û ana hikûmetek Şamê ya demkî hatine, danûstendin hene. Hêviyê we niha hene ku hûn vegerin? Ê Xwedê hêvî haliyen tune yî. Yanî bi şaro çû şere hat. Yanî hîn nefsa gotinê ye û nefsa iştexaliya ye û kesî qebûl nakin ji xwe pê ve. Tak insanekî gulo biştexil kesî qebûl neke. Wê çawa çêbe? Islahat çênabe. Divê gav alemane vegerin ciyê xwe. Ê ka em bînin wek berê yanî wek ana ême bi xwe ême bi xwe ke em ahlê serê kanî û mixeyem ji cergak rejîm ketî heta niha tiştek li me çêk nebûyî. Wek em hîn em wek hev in va em hîn li ciyê berê ne yanî delîl va em li ciyê berê yanî xwe ta tişkî baş heba qey berê berê ma qey însan li vê dera ne. Ma ev ev milet giş belkî do dor 2700 kon her konek kêmanî du her ev du 27000 însan di vê dera hanê de 30000 însan di vir de ka di nav vê axê di nav vê herê di nav vê sermê ka kesî li me nerî mana to ji xwênî xwe ka bû çi nebû tiştek divê hepkî ber vî miletî diwerin yanî yanî me ev koçberana bi çavekî dilê binerin yanî. Wê ji nîtaqê siyasetê derxin bikin nîtaqekî însanî. Li me binerin halek însanî. Ev însan di vê dera anê di jiyana wî teban gelekî teban yanî. Mişkileyî yanî. Baş e mal û milkê te li serê kaniyê niha di destê kê de ye? Mal û milkê me ana di destê çeta de ye. Ew mirtezeqanê êg bi tirkî re hatin û tirkî tev di ji wê çaxê di malê me destê wan de ye. 150 dolim erdê me heye. Dikana min sîna heye. Ma dimba xaniyê me li serê kaniyê hene û ev halê min tişxwe lê bina ma bisewirînin û wer li şara bigerin bi halê me çi ye. Yekî malî wî û milkî wî û wer wer di çadira yanî ka wê wê çawa bi yanî heqasî gelkî dernakevî yanî yanî ka çawa bikin yanî. Pêvîne nêzîk dem hûn vegerin nav mal û milkê xwe û hemû tiştê ku ketî nav destê çeta dil te jî veger. Gelek spas ji bo te. Înşallah em ba dikin Ev dewletê vanê mezin êk tişt ji dest wan tê. Êk tişt ji dest wan tê merhelekê zû bibînin û nederin. Yanî va heft sal yanî bes yanî êdî bes yanî. Hew ma ji me hîn heb bigên kî derê. Êk zarokî ku tune bûn ana emrî heft salî. Zarok êk hat vê dera tune bû ana heft salî ji serê kaniyê nizan serê kaniyê çî. Yanî em di êşekê gelekî de divê alem bi me bihesin. Wan bav rêveberiya xwe jî dikin ki alîkarî bi me re bikin ki me vegerîn malê me. Ki ev alem vegerin malê xwe. Û spas ji we re. Gelek spas ji bo te. Çavê min alo sehlen. Dem baş. Dem baş. Destpêkên te nas bikin. Sedîqa Mislim Hesen. Serçava. Tu bi xwe xelkê Serêkaniyê yî? Ez xelkê Serêkaniyê me. Tu li kampa Serêkaniyê koçber e? Eh. Baş. Pirsek, rewşa we li vê derê çi ye? Rewşa me li vê derê xerab. Yanî va şara sala şeşayî yanî em ketin sala hefta bes şeş salê me em li vê dera mixeyîmin e konê me hatî bedilandin. Ew kona gî bi ser me de riziyane û heya mazot tune ye yanî. Yanî serê kon 160 litir dan. Yanî hin ni zivistan belişî. Ka yanî em ê çi bikin? A me a me yî muhim em dixwazin em vegerin bajarê xwe serê kanî em tişkî ji kesî naxwazin. Na ku me venagerînin jî bira her tiştî me biqedimîn. Wek çi? Tu dibêje her tiştî bere biqedimîn. Wek mazot, wek konê me, mersela sal bi sal nibikin, wek yanî her tiştê me. Baş e, rêxistinên mirovî, munezemat alîkariya we dikin? Dikin ne gelkî. Dikin bes ne gelkî na. Wek çi, çi didin we? Çi didin me? Mehê sele xîzayî didin. Ji çaran û jêr de mehekê erê yekê na. Ji pêncan û jor de jî meh meh e. Bes têra milet nake. Milet heyî mesela mal heşt kulfet in, mal neh in, mal deh in. Têra wan nake. Baş e, serma ye, zivistan e, berf hatibû. Yanî rewşa zarokan, rewşa temen mezin ji aliyê nexweşiyê de çawa ye? Xerab bû. Yanî dinya alemê gidît xerab bû. Yanî xweşikî mazo tune ku sovê vêxin, sovê vêdixin kon in, germ nabin. Yanî alem feqîr e, alem nikanê her ji xwe re bikirê. Yanî em dixwazin munezemê navdewletî, munezemê mirovatî yanî hevkî li vî miletî xwedî derkevin. Baş e, gelek spas ji bo te. Spas, saet xweş. Dem baş xalo. Te serê min. Tu çawa yî? Sağ sağ. Dest pê kem te nas bikin. Em nas bikin. Ez Muhammed Helawa min serê kaniyê min bavê Kadira min bavê şehîda min. Wey ser çavê min. Xalo rewşa we li vê derê çawa ye? Rewşa me vir ne xweş. Ma vê bi xweş e. Delal xwe bikin. Çadir tune ne. Qetiyayî giştek. Mazot demkê da dayê me va giş qefilîn hundir diqefilîn. Zarok gişan xweş ketin. Ev di do. Çi wan heyî baş heyî. Çi baş tişî baş tune. Çadirke danîn ji me re dagiya wan sed heb bê çadir man. Giş fen û hêlan û teşqelên û keza bê ez tişt wan wafî nakim. Mo tişt wafî nakim. Herî serek du nana diwan may ser du nana tê biqedînin bi şeş heta. Ev jî du nanin jî. Bê baş wa din jî. Gine tê bê çiyanî. Mazotê tune yî, tiştek tune yî. Û ev herriya hanê bin mal xerabûne. Û ev ji sê me derkeve min şokin. Xwedê Teala jî Xwedê car qewetê bide wan. Xwedê car qewetê bide wan ha. Ne ew min jî belkî nayê me vir tu vir jî tune be ha. Yani belkî me vir jî me mehû bikin. Rast e. Tu zanî bê çi bikin serê me. Baş e kî kî alîkariya we dike? Kî misaede we dike? Alîkariya me ew munezemen ya munezemen ji ku dikin nizanim. Hinek dibêje Amerîka dikin, hinek Amerîka didin wan, Brîtanya didin wan, zakî didin wan. Hinek dibêje ji ku em nizanin ji ku tê. Em zanin tê hew. Xwedê em nizanin. Ji ku tê em nizanin. Em em koçber nizanin. Baş e xwestekê te daxwazê te çi ne? Walla em dixwazin ji me re xweş bikin. Ji me musaada me bikin û ev alim feqîr in, alim birçîn in, nexweş in, heme tişt in. Ana pireka min bi ziratanê kazê çi bikim jî. Nikarim derman jê bikirim. Heya Xwedê Teala yayê bimire yayê bimîne. Û qîza min jî avayê şehîd e derxim suretê wê jî. 16 sal e şehîd e 16 sal e. Û belkî ji aileya min jî li Tirkî heft heb şehîd in. Û du layê min kadro na amûdê ser qoriyan in. Ev zarê min jî ya. Û zarê birê min yê din yê din gelek em giş wan in. Xwedê bi wan Xwedê Teala wan bêsirîne. Gelek spas ji bo te saet. Serê me. Xwedê qewetê bide wan. Em ê hewl bixwazin ji wan hew. Dem baş? Dem baş ser çavan. Dest pê kin te nas bikin. Navê min Hogir e, ji serê Kaniyê me. Ji sala 2019 heta niha em koçber bûne. Baş e. Niha hûn kampa Serê Kaniyê ku li bajarê Hesekê hûn bi cih dibin. Rewşa we wek koçber çawa ye? Rewşa me bi rastî ji aliyê em bêjin bi giştî yanî wek bîa ne baş e wela rastî di kampa de te dî havînê zêde germ e. û zivistanê jî zor û zehmetiyên sermayê em dikişînin. Ev heye bi rastî pir êşek giran e. Taybet li ser zarokan û li ser em bêjin ê bi emir mezin. Destpêkê em koçber bûn bi rastî hinekî alîkariyên aliyê munezemata baş bû yanî lê hêdî hêdî her çû kêm. Taybet jî em meselen em êşa herî mezin dikişînin a avê av zêde ne paqiş e. Yanî aveke wilo tehl tê yan jî dermanê wê yî kîmyewî zêde dixênê ê bi rastî ne baş wekî din ê. Baş e yanî em bêjin îhtiyaciyê we bêtir yanî hûn di hundirê kona de ne ji aliyê sutemenî, mazot, ji aliyê çadir di rewşa we çawa ye? Mazotê bela dikin bi rastî lê ne ew em bêjin Qandî ku bê xwestin yanî hejmara ku bê xwestin ne bi qandî wî pir kêm bela dibe. Mazotê ku em bêjin bela dibe. Wekî dinê jî em bêjin hinek çadir hene dilopa dikin ê guhertin jêr lazim in. Ê em bêjin gelek haret av lê disekinin lazim in meselen cî jêr çê bi ji bo ku av jê derkeve. Bi şekil am wilo yî bi xwedê zehmetî. Baş e rêxistinên mirovî munezemat alîkariya we dikin? Destpêkê alîkariyê wan baş bûn yanî ên rêxistinên mirovî em bêjin wek munezeme. Lê vê dawiyê pir kêm bû. Alîkarî heyî ji bo mero rast biştexile lakin alîkariya wan pir kêm e ji aliyê em bêjin her malbatek bûyî du malbat. Destpêkê wexta koçber bûn malek bûn ê niha her malek bûyî du mal û sê mal û çar mal. Ê her wiha li ser hevdû dimînin. Yanî em bêjin herekî xwerfak belkî lê kiribe li kêlekê ji bo cî lê astengiyên cî jî hene. Û astengiyên em bêjin ê xwarinê pêdiviyên jiyanê jî hene. Wekî dinê rewşa tenduristî ya kampê ji aliyê avê zêde xerab e. Heger ev av bê sererastkirin wê hinekî tenduristiya kampê baş be yanî ê milet em bêjin. Baş e gelek spas ji bo te. Spas xweş ser çav. Win wek koçberê serê kaniyê. Pirsek, rewşa we çi ye? Walla pirsa me, pirsê me pir in. Derdê me jî giran e bi rastî. Em sermê dixwin, berfê, baranê. Alem bi hacetî soba ne, bi hacetî mazotê ne, bi hacetî yanî çekê zivistanî ne. Çadirê wan çûne, qetiyane, heriyane ev şeş heft sal. Yanî bi rastî muanat gelekî giran e û kesek bi vê muhimê re nabe yanî. Yanî gelekî gelekî zeîf e yanî. Yanî alem û dinya giş dibîne kampa Serê Kaniyê û a Waşokanî jî bi rastî ne tu halî de ne, derdê wan zehmet e, muanatê wan giran. Baş e kî alîkariya we dike? Heger em destpêkê behsa munezemata bikin, munezeme bi we vira dibin? Bi Xwedê wek dibê cizêl yesîr yanî gelekî kêm wek munezemek aktêd heye. Bi rastî yanî gelekî kêm e yanî digê hineka û nagê hineka û her mehê wek dibêje ji xwe re selak e têra têra kesekî nake û alem dişixulin kar dikin muwezif in bes rexmê vî tiştî jî zehmetiya dikişînin meselê zivistanî de meselê havînî de yanî havînî jî dibin çadira de zehmet nabe yanî Gelekî germ e. Hera dike çelbik tu têkevin dirê çadirê dibe 80 dubl çêdibe yanî. Tu ji derve rûnê ji ter çêtir tu di çadirê de be. Hineke jî ji xwe re ê ku wez'ê wan hebkî baş ji xwe re xurfak lê kirine tiştek ji xwe re dora xwe lefandine îdare dibe. Bes însanen sêr bê xelkê muanata dikişînin û wez'ê wan te'ban e, feqîr in, cûman tune yê heq û sal ji cîwarê xwe dûr ketine. Wek dibê mûsimê wan, erdê wan, îşê wan, malê wan, memleketê wan giş li wir ma yanî. Em dixwazin zû ne dereng em vegerin cî warê xwe û ev şeş heft salê me em ketin sala hefta besê yanî gerek munezematê duwelî ê hiqûqî navnetewî wek dibêje Ewropa, Amerîka, Umul Mutehîde gerek di vê meselê de rabin û xelkê vegerin cî warê wan. Heya kînga yanî. Baş e serme ye, zivistan e, berf hat, seqem hat. Yanî debara wenî ji bo meseleyê germahiyê behsa mazotê bikin, em behsa nexweşiyên ku belav bûn di nav zaroka de, we di vî alî de çawa kir? Xwedê nexweşî pir in, zarok ji xwe îsal yanî tu karibe serê 90% zarok nexweş ketin yanî. Û li vê derê jî derfet gelekî kêm bû, zeîf bûn, mustewsefat tune hene. Yanî tu kare her wê te muayene bike û derman tune ye. Em derin ser dixtorê xas, em derin dermana ji derve dikirin û îmkaniyat jî wek tu zanî yanî gelekî zeîf in û Xwedê xelk giş yanî zirûfê wan teban e. Em dixwazin çareserîkê ji wan van kesan re bivînin, wan li cî warê wan vegerînin ya jî alîkariya wan bikin. Baş e, yanî em bêjin Rêveberiya Xweser li gorî îmkanê xwe, li gorî derfetê xwe çi alîkariya we dike? Yanî Rêveberiya Xweser rexmî derfetên wê jî em wê spas dikin lê lakin ew jî wek dibêje îmkaniyatê wê mehdûd in. Yanî hew tiştê ku pê karib pê radibe û wekî din munezemat jî wek divê serê 10% jî belkî ranabin. Rexmî vî tiştî jî muanatê xelkê giran e. Li cî warê xwe venegerin wed'ê wan tu carî çê nabe yanî baş nabe. Divê vegerin li ser memleketê xwe, war û ciyê xwe, gund û bajarê xwe. Te behsa çadira kir yanî rewşa we di bin çadira de berfê wek te got germahiyê. Rewşa va çadira tu dibêjî gelkî xerab e. We hewl da we gotinên xwe gotin ji bo da ku ji we re biguherin yan ango çareserîkê bibînin. Di vî alî de çi bi we re çêbû? Belê. Xwedê munezemat hene, lîjan hene, derdikevin nava sicilînin, çadir bi çadir digerin. Lê mixabin heya niha me tiştekî wilo nedîtiye. Tiştekî ku pê rabe, tiştekî ku menfeetekê bigihîne vî xelkê, vê miletê tune ye. Çadir hîna wek xwe ne û tiştek ji wan re nehatiye kirin, tu xizmet ji wan re nehatiye kirin û em dîsa dibêjin û dubare dikin, em dibê xelk vegerin cî warê xwe bes e. Xelk giş vegeriyan ille xelkê Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrînê çima venagerin yanî. Piştî ketina rejîma Esed a Be'es, hêviyê we niha piştî hikûmeta Şamê ya demkî ya nû hatiye, niha hêviyê we em bêjin çêtir bûne, xurttir bûne yan eynî wê ye, tişt nehatiye guhertin? Em wek miletê Bakur û Rojhilatê Sûriye, wek Rojava, em kesnî musalim in, em aştîxwaz in. Em dixwazin çareserî zû ne dereng çêbibe. Lê mixabin hikûmeta demkî Wek dibê bi wajibê xwe ranabe, bi karê ku jê tê xwestin ranabe, gelek mixabin yanî gelek çete fesail li tê de hene bi navê hikûmetê welakin li gorî zihniya xwe, li gorî îdeolojiya xwe tevdigerin yanî. Ev tişta jî xerab e û dibê ku ev tişta ya helek jêr bê dayîn. Belê gelek spas ji bo te, hêviya me ew e di nêzîk dem de hûn vegerin nav mal û milkê xwe. Ser çava hûn sax bin. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn weke we jî temaşe kir. Me berê xwe da kampa Serê Kaniyê ya ku li bajarê Hesekê ku li wê derê koçberên Serê Kaniyê ku ji ber dakerkeriya dewleta Tirk û hovitiya çeteyên ku pê ve girêdayînin her wiha ji ber ew bikaranîna sîlahên kîmawî neçar bûn ku berê xwe bidin bajar û bajarokên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku cihên bi ewle ku li wê derê bi cih bibin. Me jî berê xwe da kampê. Me berê xwe da jiyana van koçberan. Me zehmetî dîtin. Êşa wa pir dijwar e. Helwestê xwe diyar kirin. Pir gazinên wa hene. Lê hêvî ew e, hêviya sereke, xwesteka sereke ew e ku vegerin nav mal û milkê xwe ku çeteyan malê wa biriye, milkê wa biriye û niha di bin konan de jiyan dike. Dibêjin ka edalet li kû derê maye. Piştî ku me hevpeyvînê xwe bi koçberan re çêkirin, me niha berê xwe da rêveberiya kampa Serêkaniyê ku li wê derê niha rêzdar Ebdurezaq Mihemed ew jî bi xwe rêveberê kampa Serêkaniyê ye. Hin pirsên me hene, hin zelalbûn ji va pirsgirêkê ku bi koçberan re jiyan dikin em jê pirsin û em ê bi we re parve bikin. Dema te xweş be Rêzdar Ebdurezaq gelek spas tevlî bernameya me bû. Ehla û sehlen ser çavan bi xêr hatina we dikim û ehla û sehlen. Belê Rêzdar Ebdurezaq mijara me îro koçber, zehmetiyên wa, êş û zirarê ku dikişînin, yanî me berê xwe dan wa rastî zehmetiyeke ku dîmen ew ê ku me dîtin rastî dil diêşîne. Niha hûn jî weke rêveberiya kampa Serê Kaniyê em bêjin rewşa va koçberan wek pirsa destpêkê rewşa wan koçberan çawa ye? Walla kampa Serê Kaniyê teman destpêkê te got ji ber top û selahiyê Tirka û ew çetê girêdayî pê re em hatin em li vê kampê rûniştin. Dema kampê ji qîbelê munezemata yanî gelek gelek zeyîf e. Yanî emornî siyasî bûn berê kem fewediyê tedexul nekir vê kampê ba sala şeşayê neh pêke ewil avêtî sala şeşayê çadirê vê kampê nehatin guherandin. Baran, serma, mişriziya ni çadir yanî qanûna munezemata da 18 meha sal û nîvek ev çadir lazim bê guherandin. Ev bû sala şeşa yek çadir li cem me li kampê nehatî guherandin. Yanî ev munezemat tedexul nekirin bi vê kampê. Ji ser got tedexulê munezemata zeyîf bûnek gelek zeyîf bû. Wa kî diwe bi çavê xwe dît yanî ava li şareha gola ava li şareha ana mazot ser milet qut kirin tu munezemat heya niha mazot destpêkê 160 litir dan malbatê û ev serm û serma û ev berfa hat û ev qeşa go çêbû yanî rojê çar litir bû xelas bû berî serê salê mazot ê tiştê weziandin xelas bû ta piştî serê salê ev her du meh du mehîn du meh sê meh zivistan li pêşiya me yî sar û serma li pêşiya me yî ka miletê berê xwe bi ku veke wê mazotê ji ku bîne nexweş hene zarok hene wek mişter got çadir pelitîne hîn dibê xwe germ bikin ka ê mazotê ji ku bînin. Em dibêjin van munezematê ê îdia dikin bi hiqûq û mafê însan û em û em û em ka li ku ne yanî miletê Serê Kaniyê ê koçber bûyê ne wek van miletê din in. Me jî mal û milkê xwe me erdê xwe ez bi xwe koçber im. Mal û milkê xwe me erdê xwe hiştî me malê xwe hiştî bû şeş sal em jiyana xwe di van çandê re dikin. Me qey mafekî me jî heye heqekî me jî heye ka ev heq li ku ye. Em munezemat li ku ne, ka çi dikin em nizanin. Belê yanî te behsa rêxistinên mirovî dikin yanî tu dibêje tu karî ew ê nakin tu aliyê xizmetguzarî de. Ê ka hin yanî hin rêxistinên mirovî dibêjin em berê xwe din kampa lê dibe ku hinek yanî hinek alîkarî hebe. Yanî ew alîkariya biçûk çi ye? Wala alîkariya biçûk ana ava kampê av jêr dihat ew jî havînî bû biskirêkek biskirêk yanî mesela avê jî yanî miletê Serêkaniyê ê avê bû ser bi heyra avê bû hat li vê dera av bi meayira jêr dihat ew biskirêkek biskirêk mer derket ke îdara kampê yanî mesela avê bû. A da dema wan ka dema wan ji kampê çi reyî ye ji mişter got şeş sal çadir neyê guherandin yanî ka çi demê didin vê kampê. Sella xîdayî ew jî ne li gor meayirê got tê danîn didin milet. Ev xidmetê ê li kampê dikin nana nan şexs rojê di nana didênê. Miletê me ê ê Şerq el Ewsat bi şekil am her roj bakê çar nana dixwe. Belê Rêzdar Ebdurezaq yanî em bêjin di vê sermahiyê de berf hat, seqem bû, rewşên tenduristî di bi we re derbas bûn, rewşên xeter yanî çawa debara xwe dikirin, çawa çareser dikirin? Belê ji ana bay me kon hazir kirî, konê tewari. Me got fî hal Yanî piskirêk ne derketin. Qeder imkana me lijna komîta me yê tewarê jî heyî di kampê de. Fî hal piskirêk nî asê derketin, çadir ne bi carkê qetiyan, av çû çandirna. Xêma me a teware, çadira me teware heye, milet tînin, radixin, soba ji wan re pê dixin, heya em çareser dikin. Baş e, koçber gaznê wiha bûn meselê riya. Rê yanî herî ye, baran e. Dibêjin em nikarin tê de bimeşin, dibêjin nikarin zarokê me xwendekar berê xwe bidin dibistana ji ber va riya. Yanî çareserî ji vê riyê re tune bû, bangewaziya we ji bo şaredariyan. Yanî çima kar û xebat di vî alî de nebû? Bên belkî destpêkê jî mişter got, min got ev riyê me bilaxes ku baranek tê bi carê re nameşin. Ev zarokê me ji bo medresa gelek tengaya dibînin. Şaredarî îmkaniyat mehdûd in em zanin. Taban em giliyê xwe dikin, em şekawiyê xwe radikin. Munezemat Mişter got yanî bi nisbê dema van kampa gelekî zeyîf e. Niha we'dek dayî me, mufewediyê we'dek dayî me, ew jî we'dê wê bi meha derin. Wê zivistan xelas bû ji wî re we'dê xwe pêk nîne. Koçber yanî helbet jiyana di bin kona de jiyaneke ku mecbûr in wê jiyanê bikin. Hinê berê xwe dixwazin berê xwe bidin xaniyan li bajarê Hesekê, Qamişlo bajarin dibin lê pirsgirêka kiriya xaniyan jî zehmet. Yanî kêmî sed dolarî, 150 dolarî ev jî pirsgirêkek e. We hewl neda hûn vê pirsgirêkê çareser bikin? Yanî miletê Serêkaniyê destpêkê ez ji te re bêjim seraheten destpêkê jî exlebiya milet heya ge alîkariya wî hebû kiriya xaniya bida alîkariya xwe û zarokê xwe bike berê xwe neda kampê. Bi emel bû got vegerim malê xwe ser milkê xwe ser erdê xwe. Ê li vê dera giha hedekî yanî bi carê re alîkarî nema mecbûr bû berê xwe da kampê li kampê rûnişt. Ê wek vêya yanî me got îmkaniyatê îdara me zatî îmkaniyat mehdûd in. Nikare li hema qas milet bike. Baş te behsa îmkaniyatê Rêveberiya Xweser kir, ew jî pirsek ez dixwazim bikim. Yanî Rêveberiya Xweser li gorî îmkanê xwe, li gorî derfetê xwe çi alîkariyê dide vê kampê? Walla alîkariyek ji Rêveberiya Xweser tê xwestin ana qeder îmkaniyatê xwe tiştê ku em jê dixwazin yanî ev riyê me çêkirin ew kampa nizam hûn çûnê neçûnê tewsîa neh me çêkirî dora 60 maliyê evaya giş rêveberiyê da ser xwe û wan cehizand û bes îbareten fewadiyê kon dan me hew. Baş e, niha piştî rewşa Sûriyê ku hat guhertin, rejîma berê ket, hikûmetek Şamê ya demkî hat, danûstendin çêbûn, tîfaqiya dehê Adarê çêbû tê de bendek yanî serokê hikûmeta Şamê yê nih bi xwe îmze kir ku gereke koçber vegerin. Lê ta niha tu gav nehatin avêtin. Ti hêviyê we hene di vê hikûmeta nû de ku hûn vegerin nav mal û milkê xwe? Walla wexta rejîm ket Rejîma berê ket. Teban wa bi hikûmeta mueqet hat û îtîfaqiya dehê Adarê çêbû. Em gelek bi hêvî bûn û ev binûdê vê îtîfaqiyê bi cî werin û yek ji wan binûda gev koçber vegerin ser mal û milkê xwe. Teban ev koçber wexta ez koçber bûm ez ji bo hîfazatê ser kerameta xwe û ser namûsa xwe û ser şerefa xwe bikim û ez îhane nebim. Heya ew çekdarê hanê di menatiqê me de bin û di malê me de bin, em ê çawa vegerin? Yanî hêviya me ev dewletê destê xwe li sînga xwe dixin û dibên em û em û em. Malê me vala bikin, em vegerin bi îdara xwe re ser bilindayî, ne sibê ez vegerim û ez îhane bibim, ev ya jî em qebûl nakin. Em vegerek bi ser bilindayî em dixwazin ser malê xwe, ser milkê xwe, ser erdê xwe. Hêviya me jî ew e. Gelek spas ji bo te ku tu tevlî bernameya me bû. Rêzdar Ebdirezaq Mihemed, Rêveberiya Kampa Serê Kaniyê, gelek spas ji bo te. Ser çava bi we û hatina we û siheta we xweş be û wexta hûn tên wir rê bîra vî miletî dibin em jî gelek spasiya we dikin û siheta we xweş be. Belê bînerên Rojava TV, hezkerên bernameya Dorbîn. Xelika me îro ev bû, Pir êş bûn, pir zehmetî bûn, pir derd bûn, rexne bûn, gazin bûn. Gazinên koçberên ku hîn hêviya wa berdewam e, îradeya wa xurt e, lê zehmetiyên jiyanî ku dikişînin ku kes qet qebûl nake û kes nikare vê jiyanê bike. Lê israr û îradeya koçberên serê kaniyê xwesteka wan î vegera bi ewle, şert û mercê wa vegera bi ewle be. Û got ew çeteyên ku girêdayî dewleta Tirk gerek ji nav mal û milkê wa derkevin da ku karibin bi serbilindayî vegerin malên xwe. Gelek spas we me temaşe kir. Em gihaştin dawiya xeleka xwe ya bernameya Dorbîn. Heta heftiya were xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.